Bi hatina meha Oktober ya pemba re em cilên xwe bi giştî taybet di vê meha han de em dawet dikin ku werin fehsekê çê bikin. Ji ber em bêjin penceşêra pêsîrê di cîhanê bi giştî de dereca yekem e di nav hijmarê de di nav jinan de. Ji bo vê yekê jî divabê her jinek salê ji kêmayê carek werê suretekî bigirê û tekîd bike ku nexweşî nîne. Ji ber nexweşiya penceşêra pêsîrê bi taybet ku destpêkê tê şikerekirin rehetbûnayê serê 100% e. Ji bo vê yekê ev fehsa ha giringbûnayê gelek heye. Em her kesî dawet dikin berê xwe bidine xestameyî onkolojî û telasîmya û şewatê. Ji ber xizmetê me jî hemû bê pere girtine ji bo piçek bar sivik bibe û em hêvîna tenduristiya jinê me bi giştî baş bê û em karibin dest bi dest bi hişyariya me em karîbin em vê nexweşiya han hijmara wê kêm bikin.